Li tevahî herêma Bakurî Sûriyê dest bi vekirina dibistanan hat kirin û li Kobanê 507 dibistan li tevahî herêmê deriyê xwe vekirin ji bo destpêkirina sala nû ya perwerdê. Ji wan 444 dibistanên seretayî ne û yên din, navîn û amadehî ne û dê 10,400 mamoste tevlî xebata perwerdê bibin. Li gor rêveberiya desteya perwerdê ya Kobanê got hejmara zarokan di sala nû da ji sala gorî zêdetir e û texmîn dikin got wê hejmar bigihêje 60,000 şagirt û ew jî li gor rêveberê encama baweriya xelkê herêmê bi sîstema perwerdê ye. Nîzî 10,400 mamoste di encama perwerda havîn û di encama perwerda peymangehê ev hejmar amadeyek ku derbasî dibistana bû û her wiha tayînatê wan çêbûn, cihkirina wan çêbûn li hemû dibistanên Kobanê, kantona Kobanê belav bûn. Hejmarê dibistana yê hî sal 537 dibistanin jê 444 seretayî ne û 93 navîn û amadehî ne. Gor texmîna li wê 60,000 xe. Ew jî di encama baweriyên gel hinekî zêde bûye. Ji ber ku menahîjê yê ku me daxistî bi sê zimanên fermî Kurdî, Erebî, Suryanî. Materyalên got şagirt li ser werin perwerdekirin bi sê zimanan dê werin dayîn. Ji asta yekê ta asta sê tenê bi zimanê Kurdî ye û piştî asta sê zimanê Erebî û îngilîzî jî dikevin perwerdê û beşên materyala ew in: civak, bîrkarî, zanyarî û ziman û her wiha hin beşên din. Civak tê de heye, bîrkarî tê de heye, zanyarî heye û ziman heye. Safê yekê li diyasîsiya tenê Kurdî distînin, piştre jî îngilîzî dikeve ser materyalê wan, yani zimanê îngilîzî jî û erebî jî ser disekinin. Em dibînin destpêka mektebê beşdarbûna şagirdan dibistana re pir xweş e, yani pir wê heyecanê wê hezkirinê derbasî dibistana dibin. İnşallah em jî yani qandî wê hezkirinê wan ji mektebê wan rabin, em kan bin wan bihêlin ji her tiştê di nav mektebê xwe de hez bikin. Hêjaya bi bîrxistinê ye got wê her pêkhateyek ji pêkhateyên Bakurî Sûriyê perwerdê bi zimanê zikmakî bibînin. Her wiha zarok ji her pêkhateyekê dê fêrî zimanê Kurdî jî bibin. Mahmûd Balî, Dengê Amerîka, bajarê Kobanê.